Mena kerem ke hozana xwe bêje hevalê xêr. Çi gotinê bi te bêjim paşa Egîd. Ji mêrxasiya te şerm dikim rond dikim. Ka ser te birêjim min bi xwe dît. Evro bi barkirina te ez bûme şikestiyê xema. Li himber dijmin ti car naşkêm perwerda te serî de ma. Ger û te'l û dil şewitî îro simayî ma lê hebûnê ji dest nadim ez rêdûyê hêza te ma. Erê gever tu bê deng ba. Ma ne dibêjin dilê şikestî bi guhdariya dilê şewitî aram diba were Şingalê binêre. Erê ew kezeba te bû lê ji te bîtir Şingal çaverêy dîtina Egîdê xwe bû. Ew zarokê di ava jiyanê ji destê Egîd vexwarîn heta evro Her têhniyê di wê avê bû li hîviya aveke dî bû. Ew kahnîket egîd rengê jînê dayê darê xwe xemilandibûn. Ava xwe herikandibûn. Ev çend sala ji bo dîtina te çaverê bûn. Egîd civiyan, hey tacê serê me hemûan. Ya te kirî mezintirîn dîroka egîd û li bilindaya xewlangehê çêlmêra dihate kolan. Te hêz daye kevr û daran. Kenê ser lêvê sêwiyan, hîviya dilê bêhîviyan. Nêçîrvanê ruhê zordar û zaliman. Erê dinya çep zivira, lê ev çepî Tenê ew deceriyek e ji bo rastiya însanan. Emrê feleka zilmey kurt e, hey dî xwîn şoret faşist meşiyan. Dinya suresoyle dir, zorle dir, bîrgîn sana bîrgîn bana hey Erdogan. Demê çavkirin bo te neman, bê mefaye heger ev gotin li bîra te man. Tu derewî û ez rastî me. Tu faşistî ez aştî me. Rojek dêt şîrê tolvekirinê hesabê xwîna Egîdê Êzîdxanê li bîra serê te bîne. Soz bêt heger kewn guherî. Her tola xwîna Egîd Civyan li xizîna çayê Şingalê de bimîne. Çayê Şingalê de bimîne. Saet xweş. Xweştir sax bî. Bi rastî xwezane pir qîmet bû, te pir qîmetê wê dayê. Peyvê wê jî bi rastî karin bêjin peyvin cihê xwe nebûn. Birayê Dawid peyva te vê qutkirin em bêne heqîqetê yanî Egî Civyan me çi tişt got bejîm ji derheqê wî derneketîne. Ji ber mesel me bi xwe dî yanî hat nêv miletê Êzdî wextê wê fermanê yanî Saetekê li ba te ba te wisa hesab dikir ev însan bi hedê salay bi te re maye, hevalê te ye, nêzîngê te ye, weke ke karim bêjim yanî mirovekî te ye, yanî wisa dilşewtî di aliyê dilşewtiyê wan de Xwedê wî û hemû şehîdê di însanetiyê birehimîne, ev wacibê ser min e. Siheta we xweş. Bi rastî dema ku em we dibînin wiha bi hêz, wiha bi qewet hozanvanê wekî we wiha helbesta ser van şehîdên nemir çi bikin bi rastî tiştekî mezin e. Tiştekî mezin e. Ez her dibêjim serkeftin ji te re û serkeftin ji kesên wekû te re. Lê bi rastî hevalê xêr û bi rastî min divê ez pirsekê ji te bikim. Kerem ke birayê. Keremdar bî. Yanî dema ku hûn hozanê nivîsin. Dema ku hûn hozanê nivîsin. Yanî ez karim bêjim ev hozana te gotî yanî em karin bêjin te tarîxa wê yanî te kengî dest pê kir te çawa yanî ev hozana niha yanî te çêkirî. Em karin bêj te gotî biborin te çawa yanî te kê demê çêkir te kê demê te bîdaya wê nivîsî ka dikarî ji gotara re bêjî. Belê di ew bi xwe rehmetî Egîd Eydiye ne demeke dirêj de şehîd bûye. Wextê şehadeta wî fikrê min de hebû ez hozanê çêkim lê hema wext min cal nedida min yanî wextê min ne çênedibû. Di bîranîna şehadeta Egîdîviyan berî hingê bi du rojan me ev hozan nivîsî. Yanî min ser xwe wesel kiribû wacibekî serekî yanî ez hozanekê ser Şehîd Egîd re çêkim. Hingê berî ke mesel bêjim xêra wî Xwedê birehimîne û bigihîne ber dest dan berî hingê bi du rojan min hozan nivîsî. Saet xweş. Em bên wekû pisyareke dijî em wekû tiştê em zanibin wekû tiştê em zanibin zanibin dibêjin Hozanvan Xêro Tilezêr yanî wekû însanekî ye gele esebî dibê. Yanî bi rastî min diviya vê zanibim ka eger çi ye ji ber çi yanî dema çi çi û tu aciz dibî yan tu esebî dibî. Bi rastî min viya ji vê ji te bipirsim kerem ku eger tu dikaribî. Belê birê Dawid saet xweş rastî jî ev pirs min bi xwe jî diviya te ev pirs kirî ji ber çi ye liyan mesel rast e ez esebî dibim lê mewqefine çawa de yanî mesel gelek cara ji ka rastî li mewdû de nebe ez esebî dibim. Û demê ez esebî bûm, ez tenê nemînim jî esebîbûna min bîtir e dibe û dibe. Yanî sibhanellah kitek însanî weke gotî ne yekî xwe çê nekiriye. Xwedê ji mala xwe yî temam e. Kitekî bê kêmasî nîne. Rast e û kêmasiyeke hera mezin e li ba me, ez vê qebûl dikim. Lê hema min vî mesel çawa vê vî tiştî bo dihînim. Yanî wextêka mesel ez esebî bûm ne mesele ya xwedê negirî ji ê miqabilî xwe yî qeherî me ya kîneke tiştekî wisa neke de nîne înşellah. Lê hema çawa wextêka mesel mewdû yanî niqaşeke ji rastî dûr be gelek awa de rê li pêşiya min tê girtin. Di wî wextî jî de divê ez tenê bimînim. Hema gelek car ewsa ez esebî dibim ez derdikevim çim divîm tenê bimînim ew ew esebîbûna min heke ez tenê mam xilala 5 deqe yanî dibe tenê. A hema wisanekê de min re çêdibe vêje wî wextî heke min bivêj tenê bimînim kelpê min tên wisanekê de bîtir. Rast e bi rastî gelek wekû gelek însan wisa heye. Û li taybet li Hozanê de dema tê yanî gelek cara tu li Hozanê de yanî esebî dibî diqeherî yanî dema ez dibêjima te tê dema te Hozana xwe nivîsî yanî tiştek te haciz dike li Hozanê de yanî bêjima te Wextê nivîsana Hozanê. Wekû gotina yanî gotinek neyê fikrê te ya gelek cara hema ez xwe em Ev tişt bi rastî li ba min çêbûye. Lê em karin bêjin yanî gelek însana re çêdibê. Yanî yanî te got me me pirs kir ku esebî ye. Yanî gelek cara ku esebî dibê. Lê dema te hozan nivîsî Yanî dema te hozan nivîsî ya wextin li destê te de nebe ya dengê tiştekî bê de te haciz bibî. Yanî gelek ez dibêjim gelek tişt heye yanî zilam pê haciz bibe dema zilam hozanê nivîsî eger dengê tiştekî bê zilama eger peyvek neyê xeyala zilama elmuhim Niza tu cewaba wê çawa dî cakê kerem. Dawid hozan yanî her însanekî Çi hunera wî be şêwazekî cida ye. Yanî a min bi xwe dizanî ez çawa karim bersiva vê pirsa te bidim. Hozana me ez jî nizanim min keng kî wextî de tê te nivîsand. Bêguman ekîd wextê ke tu tiştekî ve meşgûl bî çi şixul be û xastin yanî hozan tiştekî hesas e. Ji ber ke mesel zehmetî duê hinekî hene. A wextê ke mesel tu tiştekî vey meşgûl bî, xebse û ew be tu ney tinê bî ney mirtehê bî çi tişt jî be tu êciz dibî ekîd. Bes di wan hala de na ez wisanekê de zêde esebî nabim. Lê hema hozan ew bi xwe carna îlhama hozanê bi te re çêdibe tu nizanî kî wextî de çêdibe. A ev yek mesel wextekî hozana min î mihedid nîne kî wextî de ez ê nivîsim. Û rastî jî wextê ke tu hozanê nivîsî a min bi xwe Vê zî tinê bim. Ez mesela xwe bi tinê dikim da mesela. Her însanekî yanî ez xwe ez xwe yanî dema ez hozanê çêdikim gelek carî yanî xeyalekê xeyalekê de me. Li wê xeyalê de rastî cana hine cara ez zaro me ez fikirim. Yanî li wê xeyalê de cana ez ez pîremêrek im yanî ez wisa li hozanê difikirim. Vêce yanî dema yanî Tiştek ew bû, dengek hate min. Rastî weke ew ez nû xwe hesîm bêjim ka ev yanî wekû hozanê ez bêjim ez nikarim çê bikim bi rastî ez wisa dimînim. Ez cana li vêkê de haciz dibim wekû dê haciz nabim bi rastî. Em bêne hozanekê heger êka berdest hebe. Hozana gelek zilm li me kirin ser Xalid re. Dî Xalid hatiye zîndankirin. Yanî bi rastî jî mesela ez vê pirsê dikim ji miletê me yanî ew û qediya wî qediya êzidiya hemû kê bû lê hema wisa nekê de winda bû. Sebeb çi ye nizanim. Yanî ez bi xwe halê hadir tiştekî jê nizanim. Hêviya me ji Xwedê ew e bi zûtirî wext ew û hemû êxsîrê Hêviya me ji destê dişmina de. Rastî jî dişmin in yanî. Zû bi zûtirîn wext bên li miletê xwe mala xwe vegerin. Hozanek min ser wî re çêkiriye dixwazim wê ji we û miletê me re bigime diyar. Kerem ke. Kerem ke.